Temaşevanên hêja û birêz, mêvanê me îro xwişka Kuhar e. Em ê bi hev re temaşe bikin û em ê hinek sohbet bikin ew çawa Îsa Mesîh nas kir û çawa bawerî bi navê wî anî. Xwişka min berî her tiştî em gelek kêfxweş in, em ji te re spas dikin ku we mala xwe vekir, we vê fersendê da me. Ji kerema xwe tu karî hinek behsa xwe bikî, tu çend sal berê te Îsa Mesîh nas kir, te çawa bawerî bi navê wî anî? Şikir Xwedê re ez ev Xwedê xwe razî me. Xwedê ji Xwedê şanê jî wekî hûn îro cem me ne, me we dît pê piştî Xwedê şikir Xwedê re. Çend sal pêş de, deh sal pêş de zêde wekî baltûza min seba Yêgovîsta xeber dida. Dibêje mirî radibin. Jûrnalê Yêgovîsta tanî digot wekî Emir heye heta hetayê miriyê rabin lê min temam nizanbû wekî çi cure ye. Min carek du du xwend ez şa bûm. Min ji diya xwe re xwişkê xwe re got min got hûn lê zanin wekî wê mirî rabin. Ew ne jinekî ev dibûnê dibêje ça wê mirî rabin. Min got erê ay bibîne mama xwişka xwe re jurnal min nîşa kirê ji tê de hebû wekî ça mirî mezel dertên. Min ji wê yekî pêşiyê bihar kir. Wekî emrê heta hetayê heye. Ez şa bûm, min bihar dikir lê nediçûmê de hê min nizanbû wekî heye. Ez çûme mala bavê xwe mêvan, wê derê ev xwişka min Almaz bûbû Xwedê nas. Pê wê ez pê hesiyam. Ez carek du du çûm. Xwişka min hate vira Tilbîsê mala min mêvan. Gote min em herin civatê de, herin Xwedênasiyê. Ez tewana rabûm çûm. Min gelek xwe hez dikir. Min neynkê xwe dirêj dikir, min sor lê dixist, xwe çê dikir. Ez çûm gir rûniştibûn birak xeber dida. Min dît wekî kesek wisa nîne ça ez. Wekî neynkê wan dirêj yanî neynik zanine. Sor kirine erê. Min destê xwe veşart. Min şerm kir. Wey min got ewa çi ye gişk Temiz in ez tenê aha saatime. Bîra min çû min hat dikir dîsa na kete bîra min destê xwe veşart. Min mûtekî gotin em dua kirin. Dua kirin pê rehê pîroz. Ez tirsiyam. Min got mirî miriye ev çi ye çira hasa dikin min nebîstibû rehê pîroz çi ye. Û ez keniyam. Ez ser wan keniyam bira Xwedê min bibaxşîne derketim. Min got ez nikarim vira bimînim ez nikarim cem wê bimînim. Xwişka min got çi bê min got ewa ser miriya digirîn. Yanî ewa çi dikin? Got na got wisa nevêje guhar, got rayê pîroz dua dikin. Min got ez tirsiyam cem we. Em hatin ro şemiya dinê dîsa xwişka min got em herin. Min got na ez nayim. Balxîn ber lava kir got wê çi belî biveyî got bive. Ez jî keniyam min got ay çira tu ji min ecizî dixwazî ez herim. Got na got guhar got riya rast e. Min got tu jî warî wekî riya rast e. Got tu here ez ê jî bêm. Min edî çûm, min tobe kir, ez zaf şa bûm, wekî Xwedê nas kir. Kulamek hebû, dibêje, Xayê min ez dîtim nav emrê guna de. Min xwe re ew kulam hîn bûbû digot. Ez çûme Wirsêtê mala xwişka xwe, xwişka min jî diçû. Xwişka min ew jî tamo jî derbas dibe, mîlîsî wana digirin. Kê tev diçe, dibêje Bal evî de tamûr ji polîsî dibêje ez dikevim ber te ser çoka tenê min berde. Û wê derê xwişka min duşirmîş dibe dibê Xwedê can dibêje bibîne eva ber meriva dikevin ser çoka. Lê em nikarin ber Xwedê bikevin ser çoka. Ew jî Xwedê dilê dikeve wê derê tobe dike. Isa pê eva Xwedê tobe dike. Em çûne wê derê got gar em herin. Ez tevê jî çûm. Em hatin xwişka min raza bû zaro jê re bû. Mala bavê xwe bû. Min xwe re gomê da. Ew kelam digot. Xayê min ez dîtim nav emrê guna da. Xwişka min dinê nêzîkî min bû got gar got lê tu zanî çi? Got xwişka me re got qîz bîye destê wê tune. Ez Xwedê min got lê tu ku yî? Wekî ev zara te bû. Çira gerekî zara wê bibe destê wê zarê tune be. Ez zaf ber xwe ketim. Min ber wê xwe berneda. Ez giriyam, duşurmîş bûm. Paşê Xwedê min re xeber da, wê yekê nenêre. Ez dîsa şa bûm, dîsa şabûna min paş de hat. Ez gelek şa bûm, wekî Xwedê ez dîtim, Xwedê ez bernedam. Xwedê emrê me xilas kir, zarê min pê min tobe kirin. Neferê min gi bûne Xwedênas, em niha gi Xwedênas e. Zar ez. Malxê çar zarê min, bûka min em Xwedê nas in. Em pê avê ça dibêjin hatine nixumandinê rehê pîroz cihê me heye. Ez ew Xwedê razî me wekî Xwedê em dîtin evî emrê evî emrê gunekarî de em derketin. Evî dinya hindabûnê de em xilas bûn. Em nazanin wekî emrê me cem Xwedê ye, rehê me cem Xwedê ye. Xwedê me nahêle. Em lê bihêlê jî Xwedê me nahêle. Îsa tev me ye heta hetayê ez bihar dikim wekî ava emr e. Emrê me xilaziya me pê wî ye. Em gefê jî dibînin, tengasiyê jî, çetinayê jî hemû tiştî jî em Xwedê bernadin. Emra de Xwedê bernadin. Ez nizanim zarê min in tev Xwedê ne zanimê malxêm dîsa salê dinê de Xwedê bernadin. Me salê girtiye em bernadin. Nizanim dî çi bêjim lê hezkirin cem Xwedê ye. Hezkirina Xwedê dilê me de ne. Lê bi rastî tiştekî rast ev a te got, dema ku meriv bawerî bi Îsa Mesîh tîne, wê çaxê Xwedê Ruhê Pîroz dixe nava me. Êdî bi rastî divê hûn ê rûyê mirinê nebînin. Ji ber ku em ji mirinê derbasî jiyana herheyî bûn. Heta heta. Em şikir dikin ji Xwedê re. Tengasiyê de ji dîsa dibim Xwedê ez te nahêlim. Tu car ez Xwedê nahêlim. Bavê min min hîştiye, bavê min miriye. Birê min bihêle, xwişkan bihêle, diya min bihêle, neferê min ku min bihêle lê ez Xwedê nahêlim. Xwedê jî min nahêle. Xwedê ça dibêje xûna pîroz Issa em hez kirin ku rix da seva me. Belê, şikir ji navê wî re. Xwişka min ji kerema xwe wexta tu jiyana xwe bînî ber çavê xwe, yanî xwişka min guhar Jiyana berê, merivê berê çawa bû, merivê niha çawa ye? Niha zaf baş im. Berê aha bêjim zaf çetin bû min re. Malxê min jî bêbihar bû. Dî hûn zanin çi cûre ye diçû şehera de bû da gelek cî digeriya. Min gelek car xwestiye xwe bikujim. Zarê min min kap kiriye stiyê xwe xwe bixeniqînim. Wekî min nexwestiye bijîm. Zarê min giriyane, destê min girtine, pêşa min girtine, kap stiyê min derxistine. Lê şikir Xwedê re dî eva ew nîne. Amîn eva ew nîne. Min jî cefa dîtiye, gelek cefa. Emrê ser dinê pê bê cefa nabe. Lê me Xwedê dîtiye, Xwedê girtiye, Xwedê îzinê nade. Îzin nade em tiştê sa bikine dî. Î razîbûnê zaf di me Xwedê. Ez dêm Xwedê can te min dît ez zaf te razî me. Ez ê niha mezel de bûma. Ez niha mirî bûm zarê min ê êtîm bûna. Lê niha şikir Xwedê re. Zar jî mezin kirin. Zarê min biçûk bûne min dixwest xwe bikuşta. Belê xwişka min. Lê niha şikir Xwedê re. Em gelek spas dikin ji te re. Niha ji çi bikin lê em ê riya mirinê nane pêşiya xwe. Em zanin wekî Xwedê xayê me ye, bavê me ye. Nizam, bavê min Xwedê ye. Padişê dilê min Îsûs e, Îsa ye. Padişê emrê min Xwedê ye. Belê. Em gelek ji te re spas dikin ji bo beşdarbûna te. Te dilê xwe ji me re vekir, mala xwe te ji me re vekir. Bi rastî em gelek kêfxweş in. Xwedê razî ne. Xwedê nîbê em ê sevê erdê, sevê dinê çika çawa bûna rast dibêjim. Nizam. Ez ser emrê xwe bêjim ez dive niha tune bûma. Rast e ser. Belê şikir Xwedê re. Belê şikir. Belê me bi hev re bihîst û me bi hev re temaşe kir. Bi rastî dema ku meriv bawerî bi navê Îsa Mesîh bîne, Xudan Ruhê xwe yê pîroz dixe hinava me. Ew Ruhê pîroz alîkariya me dike. Rabûn, rûniştina me, şev û rojên me êdî di destê Xwedê de ye. Xwedê me diparêze. Û ez ji we re bêjim, tu carî, tu carî em rûyê cehnimê nabînin, em rûyê dojehê nabînin. Ji ber ku kefareta me Îsa Mesîh bi xwe daye. Ew qurbana her heyî ye û ew ji bo gunehê me mir û sê roj mirî ma, piştî sê rojan sax bû hilkişî ezman û heta niha wê sona dinyayê dîsa were ser rûyê dinyayê. Belê temaşevanên hêja û birêz, niha fersendekî li ber me heye. Em dikarin tobe bikin, li rûyê Xwedê bigerin, rastiya wî bigerin da ku Xwedê me azad bikin. Bimînin xweşiyê de.